Berî du roja min xewnek dît. Rastî ez gelek ecêmayî nemam. Çimkî ew xewna yani tiştekî rast e li pişiya çavê min. Min murşid dît, şêxî wa. Û min ke dît, min cemaetê İsraîl jî min dîtin. Yan zarok dikuştin û xûn dirjiyandin û murşid û xûn li bin wî dimeşiya. Ez tefsîrî xewna nizanim, bes xuya ye. Xûn li bin nigî wî dimeşe ew çepik wî destê xwe yanî çepik lê dixistinê. Û ne xema wî bû. Subhanallah azîm. Erê wallah. Wallahi ya murşid ev xûnê xelke hemî êstî te dane. Çimkî te tu xikirî oldar e. Tu kesekî siyasmedar î. Tu ajê ol tune yî bi rastî. Tu kesekî demokratî, îslameke demokratî dixwazî ye. Nizanim çawa ana şirk û tewhîd dilê te de ma. Xwest ku tu wekî bavê xwe bûye. Xwest ku tu şêr bûye bi rastî wekî bavê xwe. Bes melesef tu pisîkek derketî. Ez ji kesek natirsim rastî. Ez gava rexne dikim, rexne bi heq dikim. Bêbextî ser kesek nakim. Bes wellahî elazîm ev xûnî we firoştî, xûnî kurda û keç û xortî kurda ewa wan birî, ew hatinî dizînî, ew hatinî kuştin bê heq. Ev hemî sekra te de. Ev hemî êstî te de. Li milî te de. Xûnî wan hemî. Tu bi taybet tu murşido. Çimkî tu zanî. Û te heq te kire batil û batil te kire heq. Te henek bi xelkê kir, te ba dikir, bi ayet te bi kar dikirin. Û lawî te li li leşkerî Nerwîj de. Fiilen heger cîhadekê rast be çima te lawî xwe nanî. Te pêş nexist. Çima te lawî xelkê bir. He? Ne bes e xelk tîcara bi xûnî Kurda dike, Kurd jî bi xûnî Kurda tîcara dikin. Te û cemaetî xapo ve Kurd helûşand. Wellahî ve perîşan kir. Ve wan koçber kir. Bûne penaber bê mal man. Navê Kurd û Kurdistan bin lê çi kirin. Yani Kurd lazim hûn şî şiyar bin, hişyar bin. Rabin, bes çavê xwe vekin. Heta çi demî ev kesana wa bikine wekî hevîreke li destê xwe da. Wellahî cemaet îve negere Allah illi her timî şermezarî bimîne. Kî reyê Allah ji xwe re nekere û reyê dijmin û şeytan her tim ji wî re bibire. Fa ji xwe hebin. Ne her kes navê Kurd û Kurdistan diaxive yanî fiilen mavê we dixwaze. Çima Qazî Mihemed rehmê Xwedê li ser be digot yanî bila xelk fêr be çimkî fêrbûn yan zanist dihêle çavê te were vekirin û tu cahil namînî. Dam tu cahilî çavê te atî girtine. Çi demî çavê te were vekirin we deme tu hişyarî. Û kî ji Allah ji xwe re neke nûr çi nûr ji wî re nîne. Fe cemaetê xapo û murşid û va kesa ev kesane hemî derewa firtûfêla dikirin ser Kurd û Kurdistana. Bes dixwazin Kurd keyanî wan nemîne û hew bi navî me biaxivin û em bi navî xwe neaxivin û ne mavî xwe bixwazin û fiilen naka em ber çavî xelkê em reş bûne em nema dikaribin jî navî mavî xwe bixwazin ji ber şaşbûnî wana naka ketî li ser hopî me ye û milî me ye em lazim şaşbûnî wan em rakin. Dibêjin dijmin dijmin li ber hember dijmin rûdinin destê xwe dikin dijmin û yekîtî Tirkiye û yekî Sûriye û yekîtbûnî Îran û hola. Ha hola. Û çi hemî dijî fikrî Mila Mistefa Barzanî ne. Çimkî wî keyanek çêkir hew naxwazin em keyanek xwe çêkin wekî wan a. Allah müstean. Nebijin ez bav dijminî wan me, nebijin. Tiştekî heqîqî em ber çavê xwe dibîne. Çavê xwe veke piştî we were rexnî li ser min bike.